çend jin hene bedewiya wan bûye çîrok ji sedan sale tê gotin ev bedewî ne bi tenê ya bejn û balê ye ya hiş û xisletê ye jî hewes ji wan jina yek e bedewiya wê bi nav û deng e û bi vê bedewiya xwe li hêrema me di bedewiyê da tarîfeke hewes dema ku jincanikeke bi bejn û bal û hiş û xesletê xwe bedew be jê re dibêjin ev ji cisnê hewesê ye ez ê ji we re behsa nebiyeke hewesê dikim Fîdana di bedewiyê da pîrika xwe çûye ne bi tenê bedewa heft gundê eşîrê bedewa hemû heremê ye bejn û bala wê selvî ye çavên wê qehweyî biriyên wê kevanî ne difnê wê zirav û nazenîn dev û lêvên wê tênik çena wê toptopik e diranên mircan diçirûsin gerdana qerqaş tijî xal û xet e dema di meşe rêwî ji rê dimînin disekinin û bi heweskarî lê dinêrin fîdan qîza xama ye çavên hemû xortan lê ye xazgîniya serî dane li ser hev lê çavê fîdanê tu kesî nabîne ew û Emerîk dilketiyê hevdû yên heft salan e Emerîk jî ji fîdanê nekêmtir e ew jî xortekî bi dest û pê ye camê re eshabê mêra ye her du jî layıqê hevdû ne dîn û harin ji ser hev Emerîk ji xazgîniya dişîne ji fîdanê re haja malbatan ji dilê wan heye û ew jî ji şixulê xêrê re erê dibêjin û wan dergîstî dikin hêj çend mehe ku ji hev ra meriftayê danîne her du malbat ji bo parçeyek erd pev diçin û di pevçûnê da serê bavê Emerîkê tê şikestin navbera her du malbatan xerab dibe xêrxwaz dikevin navçîtiyê dixwazin her bu malbatan hev bînin lê mala bavê Emerîkê nayê rê û ser bûka xwe da jî naçin nayê pir jî mala bavê ye bûk dimîne di derya da ji ber wê rewşê Emerîk û fîdan pir bi ber xwe dikevin lê bêfeydê ye ji destê wan tu tiştek nayê di ser bûyerê ra sal dewr dibe rojekê xeberek belav dibe dibêjin mala bavê Emerîkê ew ji gundê jêrîn zewcandine hem jî ji malbata xwîndarê mala bavê fîdanê mala bavê fîdanê ji ser vê xeberê gustîlka Emerîkê şûn ve dişînin rihê fîdanê jî pê ra fîdan ji xemgîniyê nexweşiya zerika reş dikeve û roj bi roj dihele ne bejn û bala selvî dimîne ne jî çav û biriyên bedew xebera ku di navberê da tê û dibêjin Emerîk bêdil bi zorê dergîstîkirine jî kela dilê fîdanê danaxe li esreke kûr bi selayê bi tevî hemû gundiyan Emerîk jî dibîse xebera reş dibêjin ku miriye
فیدانا بخترش هیچ فیدان نشوشتنه ندانه عرده سار سلا جاردن تی خواندن و جاری جی دبیجن امریکی خوب داردا کریه لوی روژا رش دو گورستانا گندا دو گورتین کلاندن یک لی جورا گورستانی یک لی شیرا گورستانی هر دو حسکریا لهمان روشی لهمان گورستانی به تیو و به دوری هف دسپیرن خاصر